Cuma şeyda nezi 20 sala ajokare balameye ulu behravanê rêvinga dibe girava Axtamarayê. Ew di emrê xwe de cara ewil rastî ev qezguhartina îklîmê tê ku bûye sedema gerimbûna hewayê û bi vê yekê asta behrê nêzî 2 mîtran daketiye. Şeyda ji ber daketina asta avê mecbûr maye ku bo rêvingên xwe pêlekanan çêbike da ku ew bikarin ji balamê derbikevin. والله هواز هما عمري ما تشوف شيء صار ما تشتكي هنا بحري صار ضعف كيم كريا بحرواني ضعف كيا نرفر هر جاك چانكاري بحرواني هر جاك كيم كريا وي يولجي ما مد وقت كي هما جامي دو بار سوارد بين هما پلاکان چيكنا تا پلاکان را سوارد بن باياد بن لهم peravên zêde nekur nêzî 2 kilometran ava behrê paş vekişiye. Li îskela girava Axtamarayê ajokarên balamayê wek çareserî pêlekan çêkirine. Şeyda di nava 2 salan da 3 pêlekan çêkirine û herî dawî jî pêlekana bi rengê sor lê zêde kiriye. Ji ber berdewamiya daketina asta behrê ew neçare ku pêlekana pêncê jî çêbike. چاق اول سر هشی سو پیاد بی پلاکان پشتوین ها و جمع رو به اوج ایلا که دبلی اوج داکت همین ها کی دیجلی چکه Li gor pêzanînên Rêveberiya Meteorolojiya Cîhanê WMO krîza îklîmê dê kurtir bibe û ji sedî pêncî çavlireye ku germahiya dinyayê ji 1.5 derecan derbas be. Faruk Aladinoğlu ku li beşa ednîgariya zanîngeha 100. îla Wanê mamosteye got ku mixabin welatê wan jî ketiye bin bandora krîza îklîmê û van salên dawî têsira gerimbûna hewayî zêdetir bûye. Ew dibêje ku ev rewş li ser behra Wanê jî bi awayekî giran bandor dike. Özellikle son Bi taybetî di 20 salên dawî de lê derdora behra Wanê ji ber germbûna hewayê rewşa keş û hewayê guheriye. Bêkêmbûna baranê hijmareke gulên devera Wanê hişk bûne û asta behra Wanê jî daketiye û ava wê vekişiyaye. Sedemeke din ya kêmbûna ava behra Wanê heye bê germahiya hewayê pêk hate. Ji ber ku ev yek bû sedema zêdebûna hilmê. Aladinoğlu got ku divê ew rêveberiya avêya deverê bidin avakirin da ku zû rewşa nû tahlîl bikin û li gor wê plansaziya pêşeroja xwe ava bikin. Divê em bo demeke dirêj rêbaza xwe ya rêvebirina avê plan bikin. Eger em plana xwe di vê rojê de nekin, em qedrê her çipka avê nezanibin, em ê di paşerojê de em ê pirsgirêka avê re rû bi rû bibin. Em neçarin ku rêvebirin û plankirina avê hêj niha pêk bînin. Behra Wanê ku bi delaliya xwe stran û kilamên Kurdî xemilandiye, ev rewşa wê ya xirab ajokarê balamê Cuma Şeyda xemgîn dike. Ew mîna rûnişvanên herêmê li benda çareserî û pêşniyarên zanyaran e ku xwe û behra Wanê ji krîza îklîmê biparêzin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan.